Xwepêşandanên Iraqê eger ne plankirî û li ser rêbazek siyasî taybet bin, lê yek peyamê hevpişik heye, Gelê Iraqê siyasetvanên welatî red dikin. Fatma Mehmûd dengek ji wan e. Daxwazên me rastvekirina destûrî ye û em bi serferazî zarokên xwe xudan keyn û cade di pak bin. Em dixwazîn kes nemînî li ser desthilatê. Me kes ji ewan nevên, me çi partên siyasî nevên û em dixwazîn partên siyasî hemî bi giştî derkevin. Xwepêşandan û nerazîbûnên vê carê li Iraqa xwenegirtiya dehan sal e li paytext û li bajarên piraniya Şîeyan e û dengên ku li dijî mayê Îranê ne di welatê wan de bilind dibin. Duh li bajarê Kerbela wan berê xwe da Qunsulxana Îranê û dirûşmê Îran derkeve bilind dikir lê jimareka wan hatin kuştin ji encamê teqeya hêzên ewlehiyê. Em îro hatine vêrê xelkê Kerbela li hember Qunsulxana Îranê heta ku alaya Îranê daxîn û alaya Iraqê bilind bikîn. Îraniyan ziyan gihandiye me. Partiyên gendel ser bi Îranê ne. Em êdî nahêlîn Îran li Kerbela bimînit û nahêlîn partiyên gendel bimînin li Kerbela û li hemû Iraqê. Digel hindê jî çend demjimêran di pê re xelkê dest da paqijkirina cadan. Li Bexdayê xwepêşanderên dijî hikûmetê rêk girtin heta ku hêzên hikûmetê nikarin bilivin. Ji destpêka meha deh wan hêzan bi tundî bersiva xwepêşanderan dane bi teqeya kuştinê û gaza rondikrê jî. Pitir ji 250 xwepêşander hatine kuştin lê li deh rojên borî tûrebûna wan bihêztir bûye. Mehdî Mehmûd êke ji wan xwepêşanderên rojane dikevne ser cadan û li ser du pirên serekeyên Bexdayê. Daxwaziya me serkeftina hejariyê ye û desthilat bihête gorîn. Perleman û serokayetî bihêne gorîn. Rastî me gelek nexweşî dîtin. Ev e maweyê 16 salan e me gelek nexweşî dîtin, roj bi rojê xirabtir e û em daxwazê ji şoreşvanan dikeyn ev grûpên noke li ser desthilatê bixişînin. Ewan Êraq gelek mandî kiriye. Piraniya xwepêşanderan xortên bêkar in û bêbehr ji pêdawîstiyên binemayên jiyanê li welatê dewlemendê neftê ku di rêza pêşîn ya lista welatên gendelên cîhanê de ye. المتظاهرين الابطال كلهم شباب كلهم صغار بيهم الخير. Xwepêşander tev xort in, biçûk in, xêr û bereket in. Ma qey çi bi me re ye? Mûşek? Çek? Bi tenê al û ev berdevk, bi awakî aştiyane daxwaza mafê xwe dikin. Çima bi gazê bersivê didin? Çima kuştina van xortan, kêfa partiyên siyasî pê tê? Tûrebûna xortan ji sîstemê siyasî ye ku ji sala 2003 were hatî dariştin bo dabeşkirina desthilatê di nêvbera pêkhatên welatî de lê piraniya xelkê bawer dikin ku siyasetvanên welatî bi rêve dibin ser bi welat û layenên derveyên weka Îran û Amerîka ne û berjewendiyên wan welatan diparêzin bi armanca berfirehkirina desthilata wan. Serekwezîrê Iraqê Adil Ebdulmehdî ku dibêje ew amade ye dest ji karkêşana xwe bide, daxwaz ji xwepêşanderan kir tevgera xwe rawestînin çunku wan armanca xwe bi cih îna û peyamê xwe gihandiye. Êdî berdewamiya nerazîbûnan dibe egerê ji dest dane milyarên dolaran ji xezîneya dewletê. Wî sozên çaksaziyan dane lê xwepêşander rijdin li ser daxwaza xwe ya derxistina tevaya siyasetvanan ji desthilatê.